Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û xwestin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 25 ê meha Kanûnê ji sala 2016 a roja Yekşemê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa dixwînin ji Qur'ana pîroz Sûretê Mu'mînûn ayeta hejdeha heta ayeta 27. Ev Sûretê Mu'mînûn yanî ji ber ku tê de behsa bawermenda mu'min dikir û mu'min bawermendê ku ê xilasbûyî ê di kar û qezencê de kî bûn Xwedê Teala ewana bi me dane naskirin. Loma navê vê sûretî bûbû Sûretê Mu'mînûn. Destpêka wî jî vê Qed eflehel mu'mînûn. Muheqeq bawermend kesê bawermend e di îflah û xilasiyê de ne. Êdî niha jî wê Xwedê Teala behsa qudreta xwe, eserê xwe, mezinatiya xwe, tiştê ku di kaînatê de çêkirina wê ji me re behsa hinek ayetê xwe bike ji bo ku em ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Wa enzelna mine's-semâi mâen. Xwedê Teala dibê me ji asîmana ji jorê me avek me nazilî ser we de kiriya, baran, av me ji we re şiyandiye bî qeder in. Ew ava ku em dişiyênin jî bi pîvan em dişiyênin. Ne heme wilo bê ser û ber. Yanî wilo lib bi lib, tilop bi tilop, xiram bi xiram, bi miqdarê yanî wilo bi zanebûna, yanî wilo bi pîvanekê em wê dişênin, bi qas îhtiyaciyê, yanî her barana ku li welatekî li ciyekî tê, yanî tilopeke baranê, damlayeke baranê ne kêm ne zêde nayê şiyandin. Barana ku tê hemî bi pîvan tê. Peyra fe'skennahu fil arzî em wê avê, wê baranê di erdê de bi cî dikin. Yanî di bin kehnî di erd wê vexwê. We inna û em ela zehabin bî leqadîrûn û qeweta me heye em karin wê avê ji ser we qut bikin. Wê ava ku em dişiyênin em ser we qut bikin. Ya piştî ku me şiyand ku kete erdê de em karin kehniyê erdê ziwa bikin. Yanî qeweta me pê dikeve. Xwedayê ku karê bişiyênê karê qut jî bike. Yanî bila weke garantiya we çênebe bê heta heta em ê bi av bin. Xwe Teala dibê ez bixwazim ez karim wê avê ser we qut jî bikim. Ma niha li gelek welatê dinyayê Xwe Teala baran qut nekiriye. Li welatê Afrîkayê li gelek welata Xwe Teala av qut kiriye. Gava bixwazê li vî welatê me jî Xwe Teala karê bike xela, xela avê. Em vê avê em niha bi rehetî vedixwin. Xwe Teala karê bixwaze ji me bistêne jî. Nexwe em şikrê wê bikin. Êdî win û temnî heywanê xwe winê ji têhna winê bimirin. Yanî avana ayetê me ne, eserê me ne, ji xwe ne ji vane îbret bistênin. Fe'enşe'na lekum em ji we re pê derdixin bîhî bi wê avê cennatin hinek baxçê min nexîlin ji xurma we e'nabin û ê tirî bi xêra vê avê em ji we re texlît texlîtê baxça ê xurma ê tirî û lekum ji we re heye fîha diwana de diwan baxça de fewakîhu kesîretun. Gelek texlîtê fêkiya. Gelek texlîtê fêkiya ji we re tê de heye. Texlît texlît taamê fêkiya. Û we mînha û ji wan fêkiya te'kulûna hûn dixwin. Zivistan bê, payîz bê, bihar bê, havîn bê. Yanî di her wextekî de hinek fêkî ê wê wextê hene. Niha zivistan e, wextê çi ya? Sêv in, porteqal in, mandalîn in. No no. A wextê niha wextê vana ye. Ê bibê havîn îdî wextê şebeşa ye, wextê petîxa ye, wextê tirha. Wê bê bihar. Di biharî de îdî wextê erika ye, wextê qeysiya ye. No no. Xwe Teala texlît texlît fêkî dane ma. Ev hene ne ji ber xwe çêdibin. Ne me wa çêkiriya. Xwe Teala ji me re çêkiriye. Me ji ewran bi pîvan li gorî pêdiviyê yanî li gorî îhtiyaciyê avek daxistiya. Vêce me ew di erdê de daye sekinandin û bêguman qeweta me li ser birîna wê jî heye. Yanî ku em bixwazin em karin wê avê li ser we qut bikin. Her wiha bi wê avê me ji we re bexçeyên xurme û tirî anîne rastê, ku ji we re di wan bostanan de gelek mêve mêwe hene yanî fêkî hene û hin ji wan dixwin. Û dîsa we şecereten texrucu û bi xêra vê avê em ji we re derdixin, înşa dikin, şîn dikin dareka, dara zeytûnê, behsa dara zeytûnê dike, ku ew dar texrucu derdikeve min tûrî Seynaa, ji çiyayê Tûrû Sîna. Derdikeve û ew dara zeytûnê tenbitu bidduhnî duhn şîn di xwe de derdixê. Duhnê wê heye. Yaxa wê. Duhnê zeytûn e, yaxa zeytûn e. Û we sibghin lil akilîn û ji êgo bixwaze bixwêra wilo rehet karê bixwê. Ew yaxa zeytûna, ew duhnê zeytûna rehet ji xwe re karê bixwê. Yanî duhnê zeytûna ne weke va duhnê dinê ya. Dikarê ev rûnê dinê, rûnê Vanê dinê bi tenê tu nikarî bixwî, ne nava xwanê de bê tu nikarî bixwî. Lê yaxa zeytûna tu karî nanê xwe di nav de bikî bixwî. Ewlo nan û duhnê zeytûna tu karî weka nîvişk, weka rûnê malê tu karî bixwî. Ewlo rehet a xwarina wê. Hûn jê aciz nabîn. Me bi wê avê ji we re darek şîn kiriya ku ew dara zeytûnê ya ku li çiyayê Sînayê çêdibe. Berê wê ji bo kesê ku bixwê dibe rûn û pêxwarin. Berê wê ew yanî lipê wê hebê wê dibe rûn, duhn û pêxwarin. Yanî tu karî nanê xwe pê bixwe yanî pêxwarin ew jî. Ve inne lekum û muheqeq gelî însana ji we re heye fil en'amî di heywana de, di dewara de, paz, çêlek, deveh, li îbreten di van heywana de ji we re îbret hene. Çima hûn li van heywana namêzên hûn îbret ji xwe re ji wan nagirin? Ve inne lekum fil en'amî li îbreten Ders û îbret hene, waaz û nesîhet hene. Nusqîkum, em bi we dine vexwarin, mîmma fî butûnîha, wî tiştê ku di zikê wa de ye. Yanî wî şîrê di zikê wa de, em bi we dine vexwarin, hûn vedixwin. Ê îbret bistênin. Ew Xwedayê ku wî şîrê safî, zelal, şîfa, derman, spî, xweşik ji nava heywanê Tu di ayeteke dî de dibêje min beynî fersin we demin ji nava zibil, zibilê heywan di nava xwînê û rîxê de ew şîr safî tê. Ne xwîn tevlî dibe ne ew zibilê heywan tevlî dibe. Rehet rehet ew şîr ji we re tê di mislixê de di guhanê pez de. Hûn vedixwin. Yan jî ew geya, qesela, ka, wî geyayî dixwe, di nava wî geyayî de ji we re şîr derdikeve. Got hûn bê em ê wê qeselê, wê kayê em ê bavêjine mekînena û em ê hûr hûr bikin, em ê tilopek şîr hûn nikarin jê derxin. Newro. Lê ew heywan wek fabrîqa şîr a. Wî geyayê zip û ziwa wê kayê, wê qeselê dixwê, wa pelê dara zip û ziwa, wa pela dixwê û dike şîr ji we re. Mesela va nema ne îbret e. Çima ev telefona ku çêbûye em dimêzine dengê me digirê. Fotoğrafê me dikişênê. Hûn em jê dime ne ecêma ya em bê ev hostayê ku ev telefon çêkiriye çiqa jêhatiye, çiqa aqilî ye. Ê ji xwe ê ku ev aqilê ku çêkirî ji kê dayê da? Dîsa Xwedê dayê da ew aqil. Dîsa bi wî aqilê ku Xwedê dayê da û bi wî destê ku Xwedê dayê da, bi wî çavê ku Xwedê dayê da, bi wî hiş û mîjiyê ku Xwedê dayê da ev telefon çêkiriye. Em jê dime ne ecêmayî. Lê ya em nabê ew Xwedayê ku ev çêlek, ev bizin, ev deveh, ev pes çêkiriya wê kaya zip û ziwa dixwê Wa pelê dara zûp û ziwa dixwê û ev şîrê safî, zelal ji nava xwînê, damarê xwînê û û zibilê wî tê û tevlî nabê. Mizer min ji vê dê îbret bisênê ji xwe re. Welekum ji we re heye fîha di wan heywanata de menafî'u kesîretun gelek menfîetê wan. Ji we re tê de heye. Hûn wa siwar dibin, hûn barê xwe pê neqil dikin, hiriya wan, eyarê wan, çermê wan, goştê wan. Wa minha te'kulûn û hûn ji wana goştê wan jî dixwin. Bêguman ji bo we di terşan yanî heywan, deve, dewar û pez de jî îbret hene. Em ji ya ku di zikê wan de bi we didin vexwarin û ji bo we di wan de hin feydeyên din jî hene. Ji bilî vê hûn ji goştê wan jî dixwin. Wa aleyha li ser va heywana û wa alel fulkî û li ser keştî û gemiya tuhmelûn hûn têne hilgirtin. Em we hildigirin, em we li wa heywana siwar dikin, li gemiya siwar dikin. Ji vana jî îbret bisênin ji xwe re. Hûn li ser wan û li ser keştiyan bi siwarî têne hilgirtin. Yanî hûn ji xwe re li wa siwar dibin. Em we hildigirin ser pişta wan. Weleqed muheqeq îdî ana wê xwe teala ji me re behsa mesela qewmê Nûh, Hezretî Nûh bike. Got Hezretî Nûh hezar kêm pêncih salî. Yanî ji hezarî pêncî kêm. Yanî 950 salî di nav qewmê xwe de maya. Û dawa qewmê xwe kiriye bal dînê Xwedê ve, îbadet ku ji Xwedê re bikin. Lê belê kesî îman pê nanî ji xênî hindika pê ve. Kurê wê jî îman pê nanîbû. Pîreka wê jî îman bawerî pê nanîbû. Piştî ku êdî Xwedê Teala ku êdî yanî avana nema îmanê tên. Kesê ku heya niha îman anîbê aniye. Ji wir û pê de Nema êdî kes îmanê tênê, êdî Xwedê Teala goya Nûh got gemiyê çêbike. Heta hingê yê gemî tune bû. Yê ku ewil gemî çê kiriye Xwedê Teala pê daye hînkirin bavê me yê Hezretî Nûh a gemî çê kir, êdî behsa wê mesela gemiyê bike. Weleqed muheqeq erselna Nûhen me Nûh şiyan îla qewmihî. Bal qewmê wî ba, gelê wî ba, miletê wî ba me Nûh ji wan re şiyan. Bi pêxembertî, me wî kire pêxember. Feqala, Hezretî Nûh got ku ya qewmî, ey qewmê min o, ey gelê min o, u'budullaha, îbadet ji Allah re bikin. Ma lekum, nîne ji we re min îlahin ti îlahekî we tune ye xeyruhu ji xeynî Xwedê pê ve. Yanî ji Allah pê ve ti kesî dî ku hûn jê re ebdîtiyê û îbadet û taet û teslîmiyetê bikin tune ya. Efela tetteqûn, ma qey hûn teqwaya wî nakin, ma hûn ji Xwedê natirsin, ma hûn xwe ji ezabê wî naparêzin. Xwe ji ezabê wî biparêzin, muhafaze bikin. Çawa hûn ê xwe muhafaze bikin? Îbadet jê re bikin. Wilo ji wa re got. Sond bê ku me Nûh ji gelê wî re şand. Vêce wî ji wan re got, Ey gelê min! Xwedê bihebînin, yanî Xwedê îbadet jê re bikin. Ji wî pê ve ji bo we tu îlah nînin. Erê ma hê jî hûn xwe naparêzin, yanî xwe biparêzin. Ji pê ve îlahê we nîne. Deyîdî qewmê wî çi bersiva wî dan, çi cewaba wî dan? Hezretî Nuh wilo ji wa re got. Îdî qewmê wî got çi? Feqala gotin, El mele'ullezîna wê cimeta wa, wa giregirê wan, wan serokê wa pêşkêşê wan, ellezîne keferû, ewê ku kafir bûn min qewmî ji qewmê wî, ya wilo gotin, got ma haza îlla beşerun mislukum, got ev Nuh jî însanekî weke we lo, ne pêxember e, jê bawer nekin. Avan giregira, avan serekê wa yî kafir wilo ji van miletê dî re gotin, ya got ev jî got Nuh, got ev jî însanekî weke we ya. E ne ti pêxember e, ne pêxember e. Ev jî yekî weke wê ye. Rasta ew jî însanek e. Lê Xwedê wî kiriye pêxember. Derdê wî ev Nuh ew jî însanekî weke wê ye. Yurîdu dixwaze en yetefazzala aleykum. Dixwaze mezinatiyê ser serê we bike. Yanî hûn bimine tabi'ê wî, ew jî serokatî û mezinatiyê we bike. Yanî em ne pêxember e. Ez hê dibêjin, dibê welew şeallahu eger ku Xwedê bixwestana yekî bike pêxember la enzele melaîketen. Eger ku Xwedê bixwestana îbadet ji wî were kirin, îbadet ji wî re were kirin, wê ji dêla însana wê melaîket şiyandane kiribane pêxember. Wê melaîketek ji me re bişiyandana. Wî melaîketî wê bigotana îbadet ji Xwedê re bikin. Wala ma semi'na, me nebihîştiye bîhaza tiştekî halo fî abaînel ewwelîn, di bab û me ji bab û kalê xwe ê berê me nebihîştiya ku însan bûne pêxember. Yaw ma hûn ê yanî ma Xwedê kê bikê pêxember? Ma esil Xwedayan esil hûn in. Ma wê Xwedê Teala wek xwe bike nî weke we bike. Ma bav û kalê we wê bê qerarê bidin ka bila pêxember însan bê yan melaîket bê an wê Xwedê qerarê bidê. Yanî hûn çi ji îşê Xwedê diştexilin? Yanî mesela pîvana we bi şikilek yanî li gorî xwe dipîvin dibê Yanî li ser navê Xwedê diştexilin. Dibê ku Xwedê bixwestana wê melaîket şandana. Ya ma haşa Xwedê Teala weke yanî Xwedê weke we jî nizanî yanî hûn ê îşê Xwedê ji Xwedê re bêjin. Yanî Xwedê bîr nedibir melaîketekî bişênê. Êdî însanek şandê. Hûn dibê ku wela wilo bana wê Xwedê melaîket şandana. Qey Xwedê bîr nabî ku melaîketa bişênê. Vêca li hemberî vê yekê ji gelê wî giregirên ku kafir bûna ji peyrewên xwe re gotin yanî va serokê kafira ji miletê bin destê xwe re gotin ew jî tenê mirovekî eynî wekî we ye. Ew dixwaze li ser we xwe qure bike, meznatiyê bike. Eger Xwedê bixwesta ku pêxemberekî bişînê, muheqeq dê ferişteyek bişanda. Wê melaîketek ji we re şiyandana. Me tiştekî mîna vê ji bab û bapîrê xwe yê pêşîn nebihîstiye. Me tiştekî wiha nebihîstiye. Hema bab û bapîrê we wê qerarê bidin ma bila pêxember kî be. Ma îşê bab û kalê we ye. În huwe îlla reculun wela zilamekî wilo ye bî cinnetun ev ji vê pê ve zilamekî ku dîn e ji vê pê ve ne tiştekî dî ye. Yanî ev Nûh ne ti pêxember e. Ji zilamekî dîn pê ve ne tiştekî dinê ye. Dîn bûye, yekî dîn e. Feterabbasu bî de li hêviya wî bin heta hînin ka heya wextekî heya bimrê. Yekî dîn e, beredayekî dere henê ye, rabûye dibê ez pêxember im. Ji dînekî pê ve ne tiştekî dinê ye. Derbenda wî bin heya hûn heya bimirê hûn ê ji xwe re jê xilas bibin. Guh lê nekin. Ev ya adetê pêxembera ye. Qewmê wan her tim ji wan re gotine hûn e dîn in. Ew zilamekî wisa ye ku dînîtiyek pê re heye. Naxwe heya demekê çavdêriya wî bikin. Yanî li benda wî bin ka heya bimirê û nê ji xwe re jê xilas bibin. Guh lê nekin. Qala îdî Hezretî Nuh got, Piştî 950 salî ha. Mezina Deh sal na, 20 sal na, ne sed sal, ne 200 sal, ne 300 sal, ne 400 sal. Hezretî Nuh 950 salî sebir kir. Û ji wan re got û got, Şev û birov, şev û birov, şev û birov, bi dizî û başkena. Ya û hengî werê digot û digot û digot, Hezretî Nuh nedibetilî. Ev qewmê wî êdî aciz bûbûn, teliyê xwe dikirine guhê xwe de digot bila dengê Nuh ne wê ma. Hezretî Nuh dihata pêşberî wan, teliyê wan di guhê wan de jî bûn û Hezretî Nuh ji wan re digot. Ya got bila dengê wî ne wê me ya. Bela xwe navekê ji me. Dev ji me naqerê. Bila dengê wî ne wê me, teliyê xwe dikirine guhê xwe de. Hezretî Nuh dîsa li ber wa disekinî û ji wa re digot. Deng ne çi wa jî dîsa ji wa re digot. Wezîfa wezîfa xwe dikir. Wezîfa min gotin ez ê bêjim. Êdî hengî ew dîsa azim êdî çi dikirin? Cilê xwe dawa xwe bi çavê xwe de dikirin. Ew digot bila çavê me jî pê nekeve. Çavê xwe digirtin, dawa xwe bi çavê xwe de dikirin, bi royê xwe de dikirin bila çav pê nekevin. Û dîsa Hezretî Nuh digot. Piştî goyî xwe Teala got ya Nuh! Kesê ku heya niha îman anîbe aniye ji wir pê dê nema kes îmanê tênê. Êdî qala Hezretî Nuh got got Rabbî ey Rabbê min unsurnî alîkariya min bika bîma kezzebûn bi sebeb ku avana min li derewê diqelbênin. Înkara min dikin, înadê dikin, eks û înadê dikin, ya Rabbî te alîkariya min bika. Yanî tu bi hawara min ve were, yanî wa bibe hilakê ya Rabbî. Êdî Hezretî Nuh çi kir? Bêdaî li wan kir. Min piştî 950 salî ka kî sebr sebra kê wilo heye? Carekê dibêje, du cara dibêje, sê cara dibêje, cara çara aciz dibe bê nema dibêjim. Wê bav û dê ji kurê xwe re bêjin, kurê min mêj bike, carekê du cara gotin, li mêj bike, kur biya wan nekir, yê bê wela îdem nema karin bêjin, em betilîn pê re. Ka deh sala jê re bêje, ka 15 sala ji kurê xwe re bêje. Sebir nake. Carekê du cara, deh roja, 15 roja wê bêjê, biya wî nekir, ê bê wela kurê min biya min nake. Ê heyatî sax bê bêje, bila biya te neke. Wela qîza min xwe nanuxmêne. Ez bê qîza min eteka li xwe ka. Qîza min xwe binuxmêna. Servekirî dernekeve derva. Qîza min biya min nake. Carekê du cara rokê du roja min jê re got qîza min li erzan bixist. Li erzan min da. Biya min neke ez ê te bi jê biqerim. Heya tu sax bê jê re bêje. Bila biya te neke. Tu wezîfa xwe bike û bila biya te neke. Fêhmbû? Yanî Xwe Teala vê mesela bavê me yê Hezretî Nuh çima ji me re dibêje bê hezar kêm pêncih salî ji wa re got? Yanî mana wê yanî bê wî jî wilo bikin. Ne bê wala biya min nake ez ê dev jê berdim. Dev jê berneda. Tu wezîfa xwe bike wî dî guneh wî di stûyê wî de. Nuh got, Xwedayê min, ji ber ku bawerî bi min nayînin alîkariya min bike. Êdî Xwe Teala got çi? Feewheyne îleyhî, Me wehî ji Nûh re şiyand, an isne'il fulka, me got gemiyê çêke. Bi'eyûnîna, di bin kontrola me de, li ber çavê me, we wehyîna û di bin wehya me weke ku em ji te re dibêjin, Bi hawayê ku me ji te re wehî kiriya, tu gemiyê çêka. De îdî feîza ca emruna, wextê ku îdî emrê me ku îdî em ê wa bine hilakê, emrê me hat û wefare tenûrû û di tenûrê re av derket. Nîşana wê jî ev bû, Xwe Teala got wê di tenûrê re. Di nava tendûrê re wê av derkeve, kehniya avê wê bifişiqe. Yanî tu zaniba wextê ku em ê wa bine hilakê kengiya nîşane wê ev e ku av di tenûrê re derket. Fesluk fîha Têxe wê gemiyê de min kulê zewcênî ji her cote cot isneynî de heba. Her texlîtê heywan yekî nêr û yekî mê ye. Em ê dinya, em ê tofan bikin. Em ê hemîkî bikine av, bikine behr. Hem ji ezmana de av hate xwarê û ji erdê jî kehnî qelişîn, fişiqîn. Dinya ew hemî bû behr. Ji bo ku heywanat tuxmê wan neqelê, Xwedê Teala ji bavê me Nuh re got, Got ji her heywanatekê yekî nêr û yekî mê têxe gemiyê de. Û ehleke û malbata xwe, malbata xwe jî têxe gemiyê de. Îlla men sebeqe aleyhil qewlu, îlla ê ku me gotibê ew ê herê hilakê, minhum ji wan. Mesela ez kurê wî ew jî çû helakê, îman pê nanîbû. Kurê Nuh jî bû ji bo ku îman pê nanîbû, xwe tayê negot wela ev kurê pêxemberê min e ez ê wî xilas bikim na, îman nanîbû ew jî xeniqî di avê de. Pîreka wî îman nanîbû ew jî di avê de xeniqî. Û wela tuxatibnî fillezîne zalemû û derheqê vayê zalim de vanê ku îman bi nanîna derheqê wan de Li ber li ber min negere. Yanî nebe ya Rebî te çima wa xilas nekir? Ka wa jî xilas bika. Yanî pey wa nekeve. Innehum muxreqûn awana jî wê xerq bibin. Ew jî wê bixeniqin di avê de wê bifetisin. Derheqê wa de li ber min negere. Şef weke ku bê şefaeta wa ji min re neke. Ê xwe Teala gotibû ez ê malbata te ez ê xilas bikim. Êdî wextê ku kurê wî li ber çavê wî bin av bû bakire kurê xwe got kurê min got were got îro xilasî nîna. Yanî tu newê îmanê newênê newê nekevê gemiya min de tu nikarê xilas bikî. Got na wela ez ê herime serê çiyayekî bilind ez ê jê xilas bim. Û li ber çavê bavê wî ew jî li ber pêla ket bin av bû xeniqî. Piştî ku êdî gemiya wî li ser çiyayê Cûdî sekinî, êdî bavê me Hezretî Nuh got ya Rebbî got wada te, soza te heq e û te gotibû ez ê malbata te xilas kim, ehlê te jî ez ê xilas kim û pane kurê min jî ehlê min bû, ew jî malbata min bû. Êdî Xwedê Teala got înnehu leyse min ehlîk. Di ayeteke dî de dibêje ew ne ji ehlê te ya. Ehlê te ê ku îman bi te anîbin. Kurê te jî bê ku îman bi te neanîbê ew ne ji malbata te ya. Ew ne ji aîla te ya. Careke din ê derheqê wiha de ji min nexwaza behsa kurê xwe nekê dî Hezretî Nuh tewbe kir. Hezretî Nuh got temam. Me peyam da Nûh, ku di bin çavdêriya me de û bi awayê ku me wehî jê re ragihandiya, keştiyê saz bike, yanî gemiyekê çêbike, vêca dema fermana me ya bi helaka wan hat, yanî ew emrê me yê ku me got em ê wan bine helakê, û av ji tenûrê za û pijiqî, ji her cinsekî heywanan cotekê. Cotekî, yanî yekî nêr û yekî mê, û ji bilî wan kesê ku fermana me bi helakkirina wan hatiye ji xênî wayê ku me ferman kirî me gotiye ez ê wan me helakê, malbata xwe jî bixe keştiyê û derbarê wan kesê ku zilm kirina li ber min qet negera. Derheqê wa de li ber min negera. Nebe ya Rebî wa jî xilas bika, ma te çima wa bire helakê? Behsa wan neke ji min re. Bêguman ew teqez dê bêne bin av kirin. Esih yanî ew jê bin av bibin. Erê. Naxwe li ba Xwedê Teala her şexs ji xwe tê siwal kirin. Kes gunehê kesî jî nahilgirê û kes bi xêra kesî jî xilas nabe. Wela ev kurê pêxembera ya. Bavê wî pêxember bû. Ev pîreka pêxembera ya. Ew xerantî wê xilas bibe tiştekî wilo nîne. Her kes bi serê xwe, bi şexsê xwe ku îman bi Xwedê nanîbin û emelê salih, taet nekiribin ji Xwedê re. Xwe ji Xwedê re teslîm nekiribin, pêxembertiya bavê wî û pêxembertiya mêrê wî feyde nadîbin. Û êdî bi tersa vê jî Xwe Teala nabêje wela ya Nuh bela ku kurê te yî kafir bû, naxwaze te jî bime helakê, ez ê te jî di agirê kurê te de şewtênim ew jî nîna. Bavî pîs bê em kurd di agirê wî de naşewtênin. Ya kurî pîs bê bav nayê şewtandin. Bavî pîs bê kur nayê şewtandin. Yanî her kes mesûlê mesûlê ji xwe ye. Êdî mesela Hezretî Nuhê berdewam e. Lê belê bila bimênê derseke dinê înşallah mê mesela wî xilas bikin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.